Mamosta Ebdulbaqî Kolo ku li vê derê li stûdyo bi me re amade ye. Sedem çi ye ku PYD û pkk û ragihandina wê careke din sifkatî bi hêzên pêşmergeyên roj kirin? Çima ev hêz tê armanckirin ji aliyê van em bêjin PYD û rêveberiya wê û pkk û ragihandina wê ve? Destpêkê gelek spasiya te dikim serkeftin bo Kurdistan TV û hemû karmendê wê ne dixwazim. Kekê bi mesela PKK yani inha meselen ê nuxtê ez bê PKK hemû baskê PKK ê ku pê ve girêdayî ez hemî ke şemil dikim. Yani PYD, YPJ, YPG, PYD hemû evna ez itibar dikim PKK, PKK çêker. PKK du jê sê tiştî esas e di Kurdistanê de. Û ew tiştî esas di Kurdistanê de ez dibînim meselen çi kesekî Kurd ji wextê ku em bîrewir bûne sê tiştê Kurd esasî me nas kirin. Yek jî ala Kurdistanê ya ku hatiye naskirin ji hemû miletê Kurd in û ev ala Kurdistanê ye. Yek. Ya di duwa Sirûda Niştîmanî Ey Reqîb hemû Kurdê me dizanin evna Sirûda Niştîmanî Kurdiyê di hemû parçê Kurdistanê de yanî tê gotin. Ya sisiya navê pêşmerge hêzeke leşkerî wextê ku hatiye damezrandin wextê Cemhuriya Mehabad û Şoreşa Mela Mistefa Rehmetî û heta roja îro ev hêza pêşmerge hatiye naskirin hêjeke hêzeke netewî niştîmanî Kurdî ji bo kurdewarî û ji bo kurdayetî û ji bo Kurdistanê raştiye çek ji roja ewil heta roja îro. Ema çima PKK dijminatiya wê dike? Yani PKK ez dibêjim bi zimanekî Kurdî fesîh û zelal. PKK ne hizbek partî Kurdî ye. PKK ji bo Kurdistanê îş nakî. PKK ji bo Kurdewatiyê îş nakî. PKK tiştê ku dikî li hemû parçê Kurdistanê, li başûrê Kurdistanê û li bakurê Kurdistanê û roj û rojavayê Kurdistanê rojhilat hinekî destê wan di wê dûr de kurtek kêm e. Hemû tiştê ku PKK dikê dikevê bin xizmeta dijminê qeziya doza miletê Kurd e. Dikevê bin xizmeta Tirkiye de hikûmeta Iraqê ya îro mehsûb e ser Îranê û dikevê bin xizmeta hikûmeta Îranê heta ya Sûrî jî kê. Fewxtê we em bînin wala PKK dijminatiya pêşmerga dike ev tiştekî ji me re ne tiştekî ye nû wala tiştekî nû e. Ji ber PKK her dijminatiya ji berê de dike. Ji ber çi birayê me? Yani dijmin baş zanin navê pêşmerga navekî pîroz e. Pêşmerga ê ku ispat kirin ji dinyayê hemî kir şerê DAIŞ de û berê şerê DAIŞ. Pêşmerga raşê tifingê şer kiriye ji bona xetê azadiya miletê Kurd. Pêşmerga raşê çek û şer kiriye û şehîd danîne ji bo xatê xelasbûna miletê Kurd bin destê dijmin e. Pêşmerga ispat kir ji dinyayê alemê dinyayê alemê hemî kîre ji Amerîka û Rûsa û Yekîtiya Ewropa û dinya alem pê hesiya ino pêşmerge fi'len ew bû ew hêza leşkerî ya ku karîbû vê rêxistina hay tundere û ya ku hatibû ne bes xeter ser Kurdistanê tenê bare, wê xeter ser dinyayê hemîkî bare. Çi çi nameyan dişîne? Yanî bi vê ragihandina xwe dema ku sifkatiyê bi hêzên pêşmergeyên roj dike, dema ku sifkatiyê bi navê pêşmerge dike, Çi nameyekê dişîne, çi peyamekê dişîne? Ew peyameya wê ne diyar û zirar û baş e. Yanî dixwaze bidê xuyakirin û ez xizmeta we dikim gelê dijminê Kurd e. Yanî xwedê ne bes sifkatiya pêşmerga tenê dikê bi hem yanî mesela Kurdî zerekekê min ha îro mesela Rojavayê Kurdistanê weke nimûne ji terîne. Wek Rojavayê Kurdistanê. Ewelen PKK hatiye ketiye Rojava de ne bi reza kesê Rojavayê Kurdistanê, ne bi reza tevgera siyasî Kurdî ya ku îro Tevgera siyasî Kurdî emrê bêtir 50 60 sal ye ê ku berevanî di ber mafê miletê Kurd Rojava de kiriye. PKK hatiye ji çiyayê xwe Qindîlê hatiye bi qeweta çek û bi alîkariya rejîmê Sûrî hatiye îdarek ferz kiriye ser Kurdê Rojava. Îzin PKK sêtarê bi hemû tişî dikê. Bi navê pêşmerga dikê bi bey baş e sir çi ye ku tê ku pêş navê çi ye PKK Alema Kurdistanê, beyreqa Kurdistanê, ala Kurdistanê ya ku cihê rêz û îhtiramê ye bes dibînê qebûl nakê. Îzin PKK dijê çi tiştekî meşrûekî kurdî ê ku bi rastî xizmeta kurdayetiyê bikî, xizmeta Kurdistanê bikî, pêşmerge bi hemû qeweta xwe, bi hemû esalîbê xwe şerê wê dikê, çi bi çek dê, çi bi dira ragihandin nebê. Yanî mesela PKK bi rastî jî ê bi xwe ez dibînim wek siyasetmedarê kurd, ez dibînim PKK bûye kelemek pêşiya tevgera siyasî kurdî. PKK bû kelemek bo gavê ku tevgera siyasî Kurd e bûna xeterê mafê Kurdî. Îzen ême em gerek em ji kê bê çawa PKK şerê me dike, em jî gerek şerê bikin bê çawa ew şerê tevgera siyasî Kurdî dike, divê em ji kê şerê PKK bikin. Baş e. Em nesekinin yanî. Baş e. Yanî eger bi vegera hêzên pêşmergeyên roj ji bo Rojavayê Kurdistanê rola PKK wê çi be? Xwe her wê vir wek vegerin Kurdistanê yanî. Bes vegera pêşmerge ne wek ne gotin wala biryareke netîn û em ê biryarê bistînin. Yani em Kurd bi rastî nikarin wê biryarê bistînin ji ber ew mesela şerê birakujî hinekî bû weke xetek sol yani hêleke sol e. Lê îhtîmal ez texmîn dikim pêşerojê de bi gerek ew biryar bê standin biryareke navdewletî be yani Amerîkî be tibe ewna serkerdeyatiya wê dikin. Ew herê bikin. Bes vegerandina pêşmerga çi tesîr li wana bike mesela. Ewelan êm ez di wê behweriyê de me. Ji ber berî ez bersifa vê pirsa te bikim bidim. Îro miletê me rojava êm bi xwe ez hesêb dikim weke di zîndanekê de ye. Yani nikarê xwe tev bide. Çima di zîndanekê de ye? Zîndaneke ji ber ev îro ê ku ser îro ê ku îdara wê dikin ê ku birêveberiya vê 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 herêmê hena dikin PKK û PKK jî kê hûn baş dizanin, dinya hemî dizanê PKK ne rêxistineke leşk siyasî hatiye damezrandin. Rêxistineke leşkerî ye yanî teror e. Yani yekî ku qebûl neke karin tadê lê bikin, karin bixin zindanê de, karin wî bikujin. Yani eserî be PKK gelek diyar in ji alemê hemî kê re. Ez di wê bîr û bawer didim eger pêşmerge vegerine Kurdistana Rojava ew kesê ku raşa tifingê çûne şer kirine taban Me rêz û îhtiram bo wana heye yani em nebûn bi sifkatî xwîna wan şehîdê wana nakin. Ew ji rayişê tifingê ji dilek şewat yani ji ji bawerîkê ji rayişê wê tifingane. Gelek ji wana wê tevli pêşmerga bin wê vegerin. Ew bi xwe dizanin PKK dizanê PKK yani rêxistina wê ne eskerî leşkerî ba zanê vegerandina pêşmerga mana tu ew kesê ku tifing bi wan rayişê de eglebê wana wê tevli pêşmerga bin. Ji ber ew kesê ku rayişê tifingê ne inu mesela Ew ew ne ne amade her şerê birakujî bikî. Ew ne ew ne ew ne xistine wî warî de xistine wê wê atmosfera hene de inu tu şer dike ji bo Kurdistanê. Tevlu em dizanin û PKK jî dizanê û rejîm dizanê û hemû kesê ku îro çavdêrî li herêma Kurdistanê Rojava dikin PKK tu projeyê ne netewî nîne. Tu projeyê Kurdî nîne. Yani îro dibêje weke na mamoste jî got ew îro xwe amade dikin tevlu leşkerê Sûrî binê tevlu Leşkerê hikûmeta Sûrî bin û tişek wa heye jî taban. Vê ci ê min dibînim vegerena pêşmerge taban tişek gelek zarûrî ye lê em e kengiye kîja rojê piştî heyvek heyvek salek em nizanim lê her ew pêşmerge dê vegerine Kurdistanê ji ber kurê wî xelkê wek wîna gotî. Ev leşkerê pêşmergeyê me ê ku Rojava hemû kurê wî wa bajaran e kurê wa gundan e dê vegerine ser xaka xwe erda xwe. Vegera wa taliya wan e yanî ew nema tiştekî wana dimênê ji ber Ê min bi xwe ez wilo ku mutabaa siyaseta Erdogan û Tirkî û tîlaxirî. Tiştên ha çê dibê sêdeyê min. Yani Erdogan ketiye û rewşeke gelek xerab. Aliyê aborî, warê siyasî de. Yani ez texmîn dikim berî ku Erdogan berî întixabatê ew hilbijartinê 2023 îhtîmala îtîrafek Kurdê Kurdê Bakur jî bî. Yani PKK ti rola rola pêşeroj de nemîne. Ev tiştê ku PKK dikin îro doktor yani îro PKK daxuyaniyek belav kir. Bersiva Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê birêz Mesrûr Barzanî da ku beriya du rojan gotibû divê rêveberiya PYD peywendiya xwe bi PKK bibire. Îro jî PKK bersiv da. Yani eger tu daxuyaniyê bixwînî tê de tekeziyek heye ku PKK dibêje me 10,000 şehîd dane. Em ê li Rojavayê Kurdistanê jî li Herêma Kurdistanê jî bimînin. Yanî çarenivîsa van bajaran wê çi be? Ew ew 10,000 ya 10,000 ku şehîdan ew zarê Ocalan in. Yan zarê Cemil Cemil Bayik in. Ew kurê Rojava ne. Ew kesê ê xelkê Qamişlê û Amûdê û û Efrînê û Serêkaniyê û û Kobanê ne. Ew ê ku hate kuştin. Eslan em wek Kurdê Rojava êm bi xwe ez wa dibînim dizanê bes êm ez ne xwediyê beryarê me ez ne serokê tevgera siyasî Kurdê Sûriyê me ne ne beryara min siyasî distê heye û ne beryara min leşkerî heye. Em Kurdê Rojava gereke muhasebe sekrederiya PKK PKK bikin. Ew 11,000 şehîdê ku hatine kuştin û ber çi de hate kuştin. Ber Dêra Zorê de min çi eleqe bi Dêra Zorê heye? Min çi eleqe bi Reqa heye kekê min? Îro ê min ji min tê xwestin ez herêma xwe biparêzim. Yani îro niha mesela xwe îro pêşmergê Başûrê Kurdistanê herin li Cinûb şer bikin û li Besra û li Hille û û Remadî û li Felûce û li Tekrît min çi eleqe tê hikûmeta herêmê pê heye? Hikûmeta herêmê Kurdistanê ka xaka xwe diparêzî. Ji Kerkûkê bigire heta Şiyayê Hemirî heta bigihê Zaxo. Ama êma em Kurdî Kurdê Rojava em jî hûne kaka. Sînorê me diyar e. Bes tiştek dî heye dixwam dêjim. Heta niha yani îro tevgera siyasî Kurdî mixabin yani. Ne rûştina û ne gotina ji xelkê xwe re gelî miletê Kurdê Rojava. Kaka av nexşa me Kurdê me Rojava ye sînorê me ji vê dê heta vê dê tî. Em ê ber vê demê şerê xwe kin. Em ê diçime Dêra Zorê bo çi? Êzan mesela dixwazim Yani heta ku PKK hebe wê karaset rû bide. Kekê min PKK karîse ye, PKK dijminê dijminê Kurd e ye. Ê bi xwe ez dibînim yani. Taban pêşeroj lê olu çê bî. Ne bes Kurdê Başûr û Kurdê Rojava divê şerê PKK bikin. PKK. Divê Kurdê Rojhilat jî me re bin. Divê Kur Kurdê Bakur jî me re şer bikin. PKK ne ji bo Kurdayetiyê kar dike. Birayê min mêzê siya yani Na piştî girtina Abdullah Ocalan 190 derece hatiye guhertin. Yani biratiya gela îro tê tê bîram sala heştê de gava ku PKK hatiye damezrandin digo em dixwazin rizgariya û azadiya Kurdistanê. Kurdistan bes dixwazin vê nuqteyê gelek ser bisekirin. Mesela dîsa bat dikim duriya arkê re em Kurdê Rojava gerek em nesekin ew 11 hezar şehîdê ku şehîd bûne divê PKK em wana muhasebe bikin divê heqê wê jî deynin. Çênabe xwîna ve zarokê me herê belaş Wala îro xwe pê mezin dikin me şehîd de te ji ku şehîd dayne birayê me. Tu kadro ayne çend kadro dayne ê ku hatine serkirdayetê Kurdê Rojava dikin. Em me şehîd şehîdê me re û ew şehîdê ku te şehîd kirine ji kê di rêke şaş de dane şehîd kirin û ne di ber xaka Kurdistanê de te ji guna xedê dêra zoyo reqe te daye. Êzan em qereke qebûl nekin kekê me qereke qebûl nekin. Baş. Ez bawer im axaftinek te hebû kerem ke. Walla ê me axaftin bînim wextê we jikê nemaye. Gelek ê me gelek tije me ez biaxivim ser PKK û tarîxa PKK û çi kiriye û çi li axirê. Bes ê me te dawiya wê nade ez hêvî dikim ji enekesê û serkirdayetiya enekesê ev tiştê ku PYD û PKK û îdara zatî û xwe ev tişt navê wan nayê gelekî li axirê tiştê ku bi heqê Kurdê Rojava dikin gereke enekesê ser bisekinê û qebûl neke û bi qewettir û bi tundtir ji kê bersifî wan e bidê ji ber êma bi xwe em dibînin ene kesê ewa berpirsyarê miletê Kurd Kurdê Rojava ewa xeta netewî ya ku nêzîkî bi hezarê weke min e bi wilo ji kê hêviya me ji wa ye in û li ser vê meselê Gelek spas ji bo Doktor Abdulbaqî Kolo siyasetmedarê Kurd gelek spas ji bo beşdarbûna.